Birêz Hêvî Mistefa, Hevseroka Desteya Rêveberiya Kantona Efrînê, em gelek spasî te dikin ku digel ligel bername Kurdvîzyon ya Dengê Amerîkayî pêr êrişeke mezin li ser Efrînê çêbûye, gundên Efrînê ji aliyê bawer dikim ji aliyê Nusra û hîn grûbên çekdar ve tundre ve. Di serî de ez hinek dixwazim tu agahî li ser wan êrişana bidî. Çi bû sedeman van êrişana, çi encam derketin pêş? Yanî ev êrişina ser Efrînê ne nû ne. Ji destpêka şoreşa Rojava de bes di serî de xwe bi navê opozisyonê û cihetên îqlîmî şer dikin, yê ku xizmet berjewendiyên hin hêzên din dikin, êriş Efrînê dikin, dixwazin îrada Efrînê bişkînin. Dixwazin ev namûne, ev çareseriya ku bi pêş dikeve bi ser nekeve. Her wext wisa li ser vê mijarê pêlana xwe dimeşînin. Nuqta di duyê ne tenê ev hêzên ku girêdayî opozisyonê û yê ku piştgiriya xwe dikin. Dewleta Tirkiyê rasterast dîra bi debabê xwe, bi artêşa xwe her tim gundên me sînor Topbaran dike, êriş gundên me dike, êriş xaka Efrînê dike. Ev heftiyeke ji bakur de Tirkiye ye, dewleta Tirkiyê, ji milê başûr de jî hêzên ku destekdayîna xwe ji dewleta Tirkiye û AKP'ê digirin û yê ku xwe bi navê opozisyonê nîşan didin. Êrişekî pir mezin li ser Efrînê heye. Yê din Reqa, yê ku demê hemla Reqa û Hêzên Sûriya Demokratîk gavên serkeftinê davêje, dixwazin. Em ê ser Reqa Reqa bi firehî biaxivin. Bes ez dixwazim em van êrişana ser pirtir êrişên li Efrînê bisekinin. Te got dewleta Tirkiye, Tirkiye dixwaze çi bike? Armanca Tirkiye çi ye ku êrişê gundên Efrînê dike? Birêz Mistefa. Armanca Tirkiyê her tim ev çend sal in sînorê Tirkiyê yek qurşîn bi milê Tirkiyê ve nehatî avêtin. Tersî wê me sînorên navberî Efrînê û dewleta Tirkiyê parastiye. Ti hêzek terorê di wir de tune ye. Lê û me bangewazî jî ji roja yekemîn de wek Rêveberiya Xweser bang kir ku em sîstemek aştîxwaz in, em şer naxwazin. Me bang li gelê Tirkiyeyê jî kir ku Tirkiye naxwaze bi rengekî aştiyane pirsgirêka Sûriye çareser bibe û pirsgirêka Kurd çareser bibe. Yanê armanca wê ku me kaşî şer bike, tevliheviya di herêmê de çêke û dijberîkî Kurda taybet ku naxwaze îrada Kurdî li Bakurê Sûriyê bi pêş bike. Baş e, li li deverên din yên Rojava Amerîkî hêzên Amerîkî hene. Li Efrînê jî hêzên Rûsî hene qasî em zanin. Gelo ew nikarin pêşî li êrîşên Tirkiyê bigirin? Helwesta hêzên Rûsî çawa ye li kantona Efrînê? Yanî raya giştî giş dizanê rast e pir hêz li Sûriyê hene û di serî de hêzên Amerîkî û Rûsî jî. Lê di wir de hesabnî siyasî hene, murahanetnî ser bazar in, bercewandiyên hene. Di milekî de dibêje em ev tiştî Tirkiye dike qebûl em qebûl nakin. Lê di milekî din de wan re hevdîtina çêdikin yanî wisa me didin ber hevdu ji bo berjewendiyên xwe biparêzê. Me bi Tirkiyê ditirsînê û Tirkiyê jî bi me tehdîd dike. Di orteyê de berjewendiyên wan sereke ye yanî berî berjewendiyên ku gelê li ser xakê. Erê. Baş e ew dîsa ez dixwazim ev êrîşên grûbên tundre pirs kim. Taybetî Kantona Efrîne wargeha em bêjin Kurdên Êzidî ye jî. Jimarekî gundên Êzidî hene û bawer dikim li gundên ku niha bi girêdayê Ezeza ne, Ezezê ne. Ev gundana jî hatine êrîşkirin, hatine valakirin. Gundên Efrînê jî hene ber bi Qesra Cindo wan herêmana. Rewşa civata Êzidî çawa ye li Efrînê giştî û Êzidiyên ku ne li herêmên Efrînê ne, li Ezazê ne. Hinek jî dixwazim li ser vê yekê agahî bide çimkî bîra giştî ya Kurdî bi çavekî xemgîn li wan bûyerana dinere. Wekî ku li tişta hatiye Êzidiyê ne bes bin, niha jî li kantona Efrînê li wan dera Êzidî rastî êrîşa tên. Yanî li seranserî sînorên gundên sînor êriş hene, ji bakur de bigir heya milê Ezazê û Etmê de. Her kes ji vê êrişna zirarê dibîne, sivîl zirarê dibînin û di hin di wê zirarê de xelkê me Êzidî jî dibîne 100%. Dema herêmek bi şer tê de çêdibe her kes yanî êşê dikişîne. Êzîdî jî lê gelê me bi êzîdiyê xwe, bi îslamê xwe, bi pêkhateyên xwe yê ereb û kurd ev tecrûba me şeş sal in ti hêz îrada wan nikane bişkînê. Bi yek nirînî, bi yek helwestî jiyana xwe gor berxwedanê eyar kirine û her tim yanî şîara wan ku yan hebûn yan hebûn. Baş e te helwesta dewleta. Yanî di wir de jî xelkê me dûrî hêza xwe dicivê û bersiva vê êrişna jî didê. Hêzên me YPG û YPJ li kêlekê me jî hêzên me yî civakî û gelê me jî li derdorî hêza xwe yî parastinê civiyaye. Baş e birêz Mustafa, Kantona Efrînê ji salên dirêj e ku di bin ambargo de ye, ambargoyekî hem leşkerî hem jî aborî. Lê di hefteyên dawî de piştî pêşketinên YPG û HSD niha hinek rapor belav dibin ku ew ambargo sist bûye. Hatinçûyîn ji li Efrînê re çêdibe hem li aliyê Helebê hem li aliyê Cezîre bel bi Minbic heta Cezîre hatinçûyîn çêdibe tişt ji Efrînê diçin û tên. Ez dixwazim hinek li ser vê yekê ji me re agahî bidî. Jiyana hemwelatiyan hinek sisttir bûye gelo ew ambargo sist bûye bi rastî? Yanî di wê mijarê de jî Efrîn her tim siyaseta ambargo li ser hatî meşandin. Xwestine îrada Efrînê wisa di vê koşeyê de Efrînê bi tenê bifetsînin, îrada wan bişkînin. Lê berî her tiştî Efrîna me bi berhemên xwe hinkî alîkar bû bi me re me ew ambargo şikandin yek. Yê din ne rast e ev sistbûn yanî bazirgana rin vedikin û digirin lê li dawiyê de dîsa yanî bazirgan yê şer bercewendiyên xwe diparêzin, jiyana gel nerhet e, buhabûn pir e, hejmarên penebera yê ku tên Efrînê jî zêde ne. Em wek Rêvebiriya Xweser bi wê barî radibin lê îmkanatê me jî zeîf in. Li kêlekê ti rêxistinên mafê mirovan jî destek nadê gelê Efrînê, destek nadê ku ev peneberên ku di kampa de bi cih dibin bi hejmarên pir zêde. Çi ew hejmar? Çend çend kes bi texmîna we penaber? Yanî hejmar em nikanin reqemekî sabit bidin çimkî her tim rojane çûndin çêdibe, hatinin nû çêdibe, deverin din şer tê de derdikeve. Yanî em kanin bêjin rojana îstiqrar çêdibe lê rojana bi dîrek li ser hacizê me yê di navberî me û sînor de bi dehezara û bi hezaran mirov berê xwe didin me. Ew jî girêdayî şerên ku li dervî me ne. Yanî em nikanin hijmarek tam bidin lê peneber û hijmara Efrînê du taq zêde bûye. Du taqa hijmara wê normal zêde bûye. Deng te? Tam deng nehat min. Min got yanî Deng niha baş bû. Baş e. Yanî gor ez. Erê, min got yanî bi rastî ev rapor rast in ku gelê Efrînê dikare tiştê xwe bifiroşe derve û ji derve, ji Cezîre û deverên din tişta bikire û bifiroşe ev tişta rê vebûye yan ev tişta rast e? Ne wisa rêknî fermî û saxlem nebûne. Hin bazirgan ji milê din tên tiştên Efrînê dikirin lê di wir de jî hinkî gelê me dîşînin serekî erzan distînin û tiştê ku ji derve jî tên bi serekî buha didin gelê me. Di vê awayî de em nikanin bên tam berhemên Efrînê û bazirganiyê ku li derdorê Efrînê gor gor bercewendiyên milet e, na astengî pir in û tedbîrên emnî jî hene. Yanî pir zor û zehmetî heye ku derbasbûnî hin tişta û derketinê berhemên Efrînê. Tu behsa zehmetiya dikî. Ne rênî fermî ne, ne rênî saxlem in. Belê. Tu behsa zehmetiya dikî. Em dibînin ku niha tu di odaya xwe de yî lê di tarî de yî, şevreşî de yî. Sedema vê yekê çi ye gelo? Sedema yekê ku ev pênc sal miletê me xwe bi cenetora debara xwe didebrînin. Ew jî pir bi serekî biha li ser milet disekinê û û saetên wên pir kurt in yanî hindik in û tu nikanê hemî alavên elektrîkê li ser em bêje re dibêjin empêr li ser wan bi kar bînê. Yanî elektrîka niha di nav Efrînê de heye têra ku tu kanibe înternet û televîzyon tenê sêr bike û hin alavên ku taqa elektrîkê pir naxwazin. Baş e birêz Mistefa pirsa min dawî jî. Ez di vê nuqteyê de bêjim yanî jenetorên ku pêwîst in ji bo projeyê avdaniyê, ji bo projeyê kerebê em pir bi zor û zehmetî derbasî Efrînê dikin. Em mecbûr dibin bi riyê bazirganiyan re serê wê du taq û sê taq li ser Rêveberiya Xweser disekinin. Erê. Birêz Mistefa di dawiyê hevpeyvîna me de pirsa min ji dawî ji ew e ku operasyona Reqa te jî xwest bi firehî biaxivî. Operasyon hefteyekê em li pey xwe hiştine. Operasyon heta ku qasî ku HSD radigihîne bi serkeftî derbas dibe. Em zanin gelek zarokên Efrînê jî li eniya şerên Reqa ne. Hûn li Efrînê operasyona Reqa çawa dibînin? Azadkirina Reqayê ve bandoreke çawa li ser herêma Efrînê bike? Yanî ev destpêkê de jî me got, êrîşên li ser Efrînê û operasyona Reqayê em nikarin ji hev du qut bikin. Hemlaya Reqa hêz bi destê Hêzya Sûriya Demokratîk û serkeftinên ku davêjin tê wateya ku çareseriya Pirsgirêka Sûriyê wê bi rengekî demokrasî çareser bibe. Ji bo wê niha di Reqê de em kanin bêjin şerê cîhanê siyemîn dest pê kiriye. Her hêzik dixwaze parak xwe di Reqê de bibîne, bigire lê Hêza Sûriya Demokratîk bi serkeftinekê hêza terorê berve dawiyê diçe, berve mirinê diçe. Ji bo wê di serî de hikûmeta AKP'ê a ku piştgiriya DAIŞ dike, Êriş ser Efrînê dike, dixwaze yanî hinkî jiyana DAIŞ û terorê dirêj bike. Dixwaze wan ew xetmandina derdorî wan çêbûye hinkî çepe yanî ferehtir bike. Ji bo wê tu qutbîn tune û xurtên me û hêzên me ji Efrînê jî bi rê ketin û çûn eniya şer. Tu carî em yek in û ku derê pêwîst kir em amade ne jî. Li Efrînê jî em amade ne û em ê tevlî operasyona Reqa jî bibin. Operasyona Reqa û hemla Reqa ne watayekî wê eskerî tenê ye. Wê giringiyek wê siyasî jî heye, aborî jî heye. Di tewazunetê çareseriyê de jî wê rolekî mezin bigire. Ji bo wê em dibêjin serkeftin bê ji hêza me re û baweriya me jî bi hêza me heye û wê serkeftin û projeya me ya federaliyê wê bi ser bikeve û bibe çareseriya pirsgirêka Sûriyê. Baş e, baş e Birêz Hêvî Mistefa, Hevseroka Kantona Efrînê, em gelek spasî te dikin ku tu di bernameya Kurdvîzyon ya Dengê Amerîka de bûyî, pir spas. Spas ji we re jî û ji temaşevanên we hêja re jî. Spas.